Dem baş. Îro min kirê min kûrî anîne, min xwest ez pêş wekim bê hela bi rastî rûyê me ro dike wek qizêzê û dibiriqîne. Jî xwest wek her kesî ez biceribînim. Ev gîhayeke ji Cezîra Madagaskar navê wê Centella ye û ev kirêmana jê çêdikin. Kirêmana bûne trend di nav alemê gişî de. Ku we dît berî gişî min zeytek danî ser rûyê xwe, ew zeyt gerek zîwanê ser rûyê me ro, ser bêvila me ro rake û dûra me ro paqij dike. Dûra cleansing foam heye, ev jî wek peelingeke me re datîn ser rûyê xwe û pê difirkîne. Ew bi xwe me re bi avê dişo û rûyê xwe pê difirkîne. Ez wek ku hûn dibînin. Meşkîrek şil anî û ser rûyê xwe paqij kir ji bo ez pêş wekim. Piştî wê min sêroma wan anî, sêrom jî min danî ser rûyê xwe û min pê firkand di rûyê xwe da. Û rûyê min ev sêrom vexwe. Dûran bi waşînka xwe anî, min pê rûyê xwe ziha kir. Netîce rûyê min pir paqij kir û nerm kir. Ka hûn ji min re bêjin we jî van kirêmana bi kar anîn. Ger pirsê we hebin ji min re komênt bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de û hew.